Ev e zêdeyî hefteyek e çekdarên Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ êrîşî herêma Kobanê dike ku bi hezara xelkên Kobanê koçberî Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bûne. Lê ji duh ve bi hezaran xortên Kobanê dîsa vegeran gundên xwe ta li dijî DAIŞ çeka hilbigirin û bergiriyê li ber xaka xwe bikin. Li gorî nûçeka malpera Rojava News ku îro piştî ku balafirên şer yên Amerîkî çeperên DAIŞ'ê li Sûriyê dane ber bombeyan, malbat û ciwanên Kobanê yên ku ji ber êrîşên rêxistina terorîst DAIŞ reviyabûn Bakurê Kurdistanê carek din sînor qetandin û vegeriyan Kobanê. Xortên ku dixwestin vegerin destpêkê rastî astengiyên hêzên Tirk yên li ser sînor hatin. Lê paşî deriyê sînor ji wan re hat vekirin û karîn derbasî Rojava bibin ta li dijî DAIŞ çeka hilgirin û şer bikin. Li gorî heman malperê ku nêzîkî 3000 malbat û gencên Kobanê ku ev e du roj in li ser sînor li benda derbasbûna Kobanê bûn û leşkerên Tirk rê nedidan wan û bi lêdana asmanî ya Amerîka ve yekser sînor qetandin û derbasî Rojava bûn. Komîsyona Bilind ya Penaberan îro ragihand ku ew planên lojîstî amade dike ji bo ku pêşwaziya 400,000 Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên ku ji Kobanê re viyayn bike. Li ser rewşa koçberên Kobanê yên ku li ser xaka Tirkiyê dimînin, jêdereke taybet ji ARKê re eşkere kir ku tevî ku rêxistinên mirovahî û xêrxwazî û Netewên Yekgirtî alîkariya pêşkêşî koçberên Kobanê dike, lê rewşa wan penabera gelekî xirab e û piraniya wan li cada û kolana dimînin. Heman jêderê eşkere kir ku ta niha jî koçberî berdewam e ku li gorî Komîsyona Bilind ya Penabera ku agahiyên dawî li ser wan kesên ku ji ber êrîşên DAIŞ reviyane û berê xwe dane Bakurê Kurdistanê hejmara wan gehiştiye 103,000 kesî. Ji alîkî din ve Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan duh ragihandibû ku ji destpêka şoreşa Sûriyê û ta niha herêma Kobanê tûşî mezintirîn operasyona koçberiyê li Sûriyê de bûye ku di van çend rojên borî de zêdetirî 200,000 koçber ji herêma Kobanê li Rojavayê Kurdistanê derbasî xaka Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê bûye. Tê zanîn ku ji roja 15 Eylûnê ve çekdarên Rêxistina Dewleta Îslamî ya Radîkal êrîşên tund dijî herêma Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê dike ku heta niha nêzîkî 64 gundên derdora Kobanê ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve hatine dagîrkirin û bi hezaran welatiyên herêma Kobanê ji malbatên xwe reviyane û berê xwe dane sînorê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Ji bo bernama ARK, Helebçe Sadûn.